Demba çi xoş temaşevanên hêja hûn bi xêratin rêzê dersên me yên kurmancî. Mijara me ya îroyîn li gorî demên hevdûdanî lêkerin. Em ê di vê dersê de dema boriya çîrokî û dema boriya domdar bi were parve bikin. Li gorî demên hevdûdanî lêker. Raweyên hevdûdanî. Di kişandina lêkeran a li gorî raweyan de demek ku du yan zêdetir rawe hebin, lêker ji aliyê raweyê ve dibin hevdûdanî. Bi vî awayî gelek raweyên din tên çêkirin. Ev raweyên ku tên çêkirin, raweyên dema borî ne. Raweyên dema borî yên hevdûdanî evin. A. Raweyên deman ên hevdûdanî. Yek. Dema boriya çîrokî. Di vê raweyê de bûyer, kar, tevger di demeke dûr de diqewimin. Heke du bûyer li pey hev pêk hatibin, ji bo bûyera pêşîn dema boriya çîrokî tê bikaranîn. Lêkera bûnê tê ber teşeya dema boriya têdeyî, bi pişt re jî qertafên cinavkên kesîn tên bikaranîn. Ji ber ku ev rawe bi alîkariya lêkera bûnê tê çêkirin, dibe çîrokî. Formûla raweyê ev e. Dema boriya têdeyî bû qertafên cinavkên kesîn. Mînak ji bo lêkerên negerguhêz di formata erênî û neyînî de. Ez hatibim dibistana xwe. Ez nehatibim dibistana xwe. Em ji bo pazdê gulanê roja zimanê Kurdî meşî bûn. Em ji bo pazdê gulanê roja zimanê Kurdî nemeşî bûn. Kevokên azadiyê pir bilind firî bûn. Kevokên azadiyê pir bilind nefirî bûn. Mînak ji bo lêkerên gerguhêz di formata erênî û neyînî de. Min şekir xwaribû. Min şekir nexwaribû. Te dîwana meleyê cizîrî xwendibû? Te dîwana meleyê cizîrî nexwendibû. Wan erd kola bû. Wan erd nekola bû. Dudu dema boriya domdar. Dema ku bûyerek di dema borî de bi domdarî hatibe kirin, ev dem tê bikaranîn. Heke tiştek di dema borî de li ser hev hatibe kirin, hingî em vê demê bikartînin. Ev dem bi qertefa dema niha diyê û bi teşeya dema boriya têdeyî çê dibe. Bi dur re qertafên cinavkên kesîn tên bikaranîn. Ji vê demê ra dema boriya berdest û çîrokiya dema niha jî tê gotin. Formûla raweyê. Di dema boriya têdeyî û qertafên cinavkên kesîn. Mînak ji bo lêkerên negerguhêz. Ez jê direviyam. Gelê êzdî berbilalê şeve dihatin. Hûn du mehan carekê diçûn bajêr. Mînak ji bo lêkerên gerguhêz. Min jê re digot. Te ji min pirtûka dîroka wêjeya Kurdî dixwest? Helbesta cêgerxwîn dixwend. Hişyarî. Dema ku ya qertefa dema niha neyê bikaranîn, li gorî wateyê tevlihêvî jî çê dibe. Mînak. Min danî. Danîn dema boriya têdeyî. Min dianî. Anîn dema boriya domdar. Nîşe. Dema ku lêker ji pêşgirên ba, da, hil, ra, ru ve werê pêkbê qertefa dema niha di dikeve navbera van pêşgiran û rayeka lêkerê. Lêker ji navdêr û ji lêkerekê alîkar pêkbê di bi lêkerê ve tê nivîsîn. Mînak. Min vedixwar. Wî ez radikirim. Me hil dibijart. Zarok mezin dibûn. Ew pir jê hez dikir. Neyîniya raweyê. Neyîniya dema boriya domdar ji ber ku dema boriyê bi qertefa neyîniyê neyê tê çêkirin. Ev hêman beriya qertefa dema niha diyê tê. Heke lêker ji pêşgiran pêkbê qertefa neyînî dikeve navbera van pêşgiran û qertefa dema niha. Mînak. Ez dikeniyam. Ez nedkeniyam. Ew radiket. Ew ranediket. Ew mezin dibû. Ew mezin nedibû. Belê temaşevanên hêja, em gaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Em bi zimanê xwe bixwînin, binivîsin, guhdarî bikin û biaxivin. Dem baş.